Dem baş, xwendekarê me hêja û delal, goreyê mamoste Kenan, refa bakalorya, em gihabin beşa şeşa tîr di valehiyê de, lê em çekî vegeriyan bi tîr teqaleyê de, piştre em ê têkevin valehiyê de. Duh em gihabûn di tîrê xêzkî girêdayî ya ku vî awayî me dinivîsand. Ango em bêjin U yeksanî lambda hevdanî ve. Di tîrên xêzkî girêdayî ne. Me got çi di tîr xêzkî girêdayî bin raştekê wan rast in hev in. Li vir têbînîk cim heye. Dema du tîr A B û A C xêzkî girêdayî bin û xalek hevbeş navbera wan de heye. Dema ez dibê xêzkî girêdayî ne rast in hev in. Xalek hevbeş navbera wan de heye wê her du bin heman ser heman raştekê. Nabe ez bêjim rast in hev in û di heman demê de xalek hevbeş ûlo nabe. Madam rast in hev in û xalek hevbeş heye dibin ser heman rastekê. Ji ber vê yekê em ji vê sûd digirin ku em bixwazin tekez bikin sê xal ser heman rastekê ne, em dikarin du tîran ji wa çêkin û em tekez bikin ku xêzkî girêdayî ne. Di vê mînaka ha meyzêne. Di vê sê goşeyê de ya tîk li vir tîpa A Dibe dûrbûna A ca yeksanî A J ye û heman aliyê jêr in li gorî A. K xaleke ji caba vê pêk tênê. Vê tiştê vê têkiliya han pêk tênê. Xala ay nîvê parça rasteka a B de ye. Ji me dibêje tekez bike ku ay û J û K ev her sê xal li ser heman rastekê ne. Em ê yên ji vir sûd girin. Ez ê du tîran cem xwe çêkim ku xalek hevbeş navbera wa de hebe. Ez karim KI û KJ bibim. Yan IJ, IK. Ez çi tîra bibim rast e. Lê li vir çi heye? Ez ê li gorî mînaka xwe mêzênim. Mêzêm çi heye bi min re alîkar bê da ez du tîrê xweş ji xwe re bibim. Ana ku ez werim vir Ev beka têklîk di vir de heye, ev parçeka ha û ay be nîvê a be ye. Feya baş ez ay k bixim tîrek. Ji ber li gorî şaslê ez karim bêjim ay bî komî bê kê. Ma tinha zor im ez ê pêşî ji ay be dest pê kim. Li gorî têkiliya Charles I K I K yeksanî I B komî B K I B komî B K Ev li gorî çi? Li gorî têkiliya Charles. Ji ber ku ev hilbijart IK ev çû. Niha ez jê I bibim yan K jê. Ango ya qetek jê ya tîra sax. Ez mezî em çi bêhtir alî min dike? Qetek bêhtir alî min dike. Ji ber ez karim wê bi jê A ve A I ve girê dim. Ji ber vê yekê tîra duwa ez ê I jê bim. I J yeksanî I A komî A J. I J yeksanî I A komî A J. Ev jî li gorî têkiliya Charles. Lê li vir em bînin ku tîrê me ne wek hev in. Dest girêdankê di navbera wan çêkin. Ez werim ay bê, ay bê skarim wê bi a bê ve girêdim. Ji bedla ay bê ez deynim nîvê a ba. Û ji bedla bê kê, bê kê skarim deynim yek belavî sê be ca. Li vir. Ay kê yeksanî nîvê a bê komî yek belavî sê be ca. Ez werim tîra xwe dî ay jê ji bêdla ay a kam deynim be a. Nîvê be a. Ji bêdla a jê karim deynim a c. Ji bêdla tîra a ja deynim c a. Em navbera her du ka de hevrûkirinekê çêkin. A ba, ba jî ba a ye, karin guhertinê çêkin, heman tîr mer derbas bû. Lê ma çi çem? C a û ba c ne wek hev in. Divê ez guhertinekê çêkim. Ez mezêm kîjan bêhtir alîkar e min re, ba c wele c a. C a tîrek e, lê ba c Bidla ba ca ez karim deynim ba a komî a ca wê her du tîp mir derbas bûn. Hat ya baştir ez werim ba ca biguherim. Li vê dê ay kê yeksanî nîvê a ba komî yek belavî sê ji bidla ba ca deynim ba a komî a ca. Se hejmara xwe hevdanî kevanê bikim. Komî yek belavî sê a ca. Em bala xwe bidinê ca va a ca ew guhartin navbera wan lazim e. Ba a va bi mer derkete. Ez se xwe nema din vê bera bilo bimênê. Ez ê werim vê sererast bikim da li gorî va tîra derkevê. Ba a heye va ye ez ê vê biguherim. Komî yek belavî sê ba a. Li vir ca a ye, li vir a ca, me wê jî biguherim bû nêgatîf. Yek belavî sê ca a. Ev her du wek hev in. Em parana bikin yek. Li vir bû nêgatîf sê, li vir di do bû nêgatîf yek belavî şeş. Wa wek xwe ma. Ba li vir derbas bû, li vir jî derbas bû. Caa, caa, vê jî em bigirin. Ana werin hevrokirinekê di navbera wa de çêkin. Qatê vê nêgatîf yek belavî şeş, qatê vê nîv e. Qatê vê nêgatîf yek belavî sê, qatê vê yek e. Em mêzên karê jedarî di navbera wa de heye yan na? Em ê vê bixin têkiliya yek ev didin. Nazwerim vê parvey vêkim û ji vê parvey vêkim. Eger heman encamdan me wê demê her du tîrê me hêskî girêdayî ne. Em meyzenî. Nîv belavî nêgatîf yek belavî şeş. Bû nêgatîf şeş belavî duwa yeksanî nêgatîf sê. Yek belavî nêgatîf yek belavî sê yeksanî nêgatîf sê. Wek hev derketin wê demê ay jê virem bînin ku me sê hevdanî vê kir sê bi şeş re kurt dibe ev derdikeve. Wê demê ay jê yeksanî nêgatîf sê hevdanî ay kê. Negative 3 هفداني I K. Vir xalek hevbeş heye I û di heman demê de her du tîrê me xêzkî girêdayî ne. Ji ber vê yekê I û J û K li ser heman rastekê ne. Kam barim tiştekî dî di koordînatê de em tîr pêk bênin. Eger ev koordînat cem bê Y vir X ev navend. Xalek di vê koordînatê de me bir A. Ji navenda koordînatê heta A parçerastekek heye. Ji navendê heta xala A parçerastekek heye. Ji ber o destpêkê eger me cem A alîk dayê de bû cem parçerastekeke tîrkirî. Ez werim êxistinê wê ser her du tewareya bibim. Êxistina vir û ser vir. Wan ji bîr nekin ku li ser her tewareyekê tîreke me ne heye. I ser X J li ser Y. Têkiliya di navbera wa de ku goşe di navbera I û J yeksanî 90 pile ye û dirêjahiya her duwa yeksanî yek. Û me jê digot koordînata li hevhatî ji ber bi her du navbera wa de tîk in û dirêjahiyê yek bi yek. Wê demê tîrek cem çêdibe O A. Li gorî komkirina du tîran ev dibe eşkêla çarkenarên rastin hev. Di refê diha de bi me re derbas bû. Çilo me ev tîr derdixist. Em karin li wir vegerin lê meyzê. Vir me bi vî awayî danî O A yeksanî X I komî Y J. Ev ya ku me jê got analîzê tîrê di riya X û Y de. Dema ez werim dirêjahiya wê derxim. O A Ji ber li vir tîke li gorî tewereya Pythagoras ev y ye, ev x e. Divê di bin kokê de x dan komî y dan. Goz hejmarekî hevdanî vê tîrê kim. Hejmar min hevdanî vir kir, hevdanî x jî divê. û hevdanî y jî divê. Dema ku min du tîr U komî vê Me X komî hev kirin û me Y komî hev kirin. Û dema me yeksanbûn çêdikir wê demê me digot x1 yeksanî x2 y1 yeksanî y2. Ev têkilî tev di refa 10 11 de bi me re derbas bûn. Ana em werin berdewam kin. Dîsan vegerin koordînêtê. Eger du xal dan me vê demê A x1 y1 B x dido y dido ji A heta B tîrek cem çêdibû. Tîrek ji A heta B. Analîzê wê A B me bi vî awayî dinivîsan dawî derxistinî destpêka wê dibû x do derxistinî x yek komî y do derxistinî y yek. Ev dema du xala bidine min stîrayê çêkim destpêk heye û dawiya vê tîrê. Ji ber vê yekê dirêjbûna wê dibû a be yeksanî di bin kokê de x do derxistinî x yek da komî y do derxistinî y yek da. Vir şagirtno ev dirêjbûna a be wek wê dirêjehiya parçerasteka a be. Lê ez werim bi vî awayî deynim ev yeksanî a be tîr nivîsandin wilo şaş e. Ji ber ev dirêjahî ye ev tîr e. Yeksanbûn navbera wa tune. Lê dema ez wilo deynim ev bû dirêjahî di navbera wa de dibe. Em werin goşeya di navbera du tîran de. Xwendekaran bênin bîra xwe di refa deh de ji ber tîr heye ev her du dema ez bêjim du tîr in. Yek destpêkê ye yek ya dawî ye. Dema ev wilo dizîvire goşeyekê wilo çê bi aliyê pozîtîf de. Lê dema ev wilo bizîvire goşeyekê çê dike bi aliyê nêgatîf de. Ji ber vê yekê me got eger du tîr cem me bin Ya destpêkê bera yûgê û ya dawî vê. Wê demê me digot goşeya di navbera yû û vê de. Yû û vê. Li vir ev nîşan me didanî bû destpêk ev bû dawî. Eger wilo bizîvirê Têta bû. Eger wekî dî bizivirê Bi demê me çi dikir? Goşeya me nêgatîf derdiket. Vî awayî em gihan waneya vê dersê îro ta waneya werê û mênin xweşiyê de. Spas.